Silav, em îro li konferansa CPAC in. CPAC yek ji mezintirîn konferansên parêzkar yan jî yên konservatîv ne tenê li Amerîka lê belê li seranserî cîhanê ye tê dîtin. Di van çend rojan de li vir li Washingtona paytext hejmareke mezin ya çalakvan û siyasetkarên konservatîv ji seranserî Amerîka û hinek welatên cîhanê jî tên vê dekê da ku nerînên xwe li ser gelek mijarên girêdayî Amerîka û derveyî Amerîka bi hev re parve bikin. Ji nav gelek navên ku di konferansê de van çend rojan diaxivin, yek ji wan di destpêkê de JD Vance bû, cîgirê Serokê Amerîka. JD Vance di gotara xwe de behsa gelek mijaran kir, mesela ew bûyerên ku li Ewropa çêdibin, koçberiyê, helwesta xwe ser koçberiyê rexne li gelek welatên Ewropa kir. Heta radeyekê gotara wî wekû gotara ewlekariyê li bajarê München li Almanya bû. Tê de rexne li hejmareke welatên Ewropî dike, dibêje wan sînorên xwe û deriyên xwe li ber koçberan vekiriye û ev yek jî bûye sedema neseqamgirî û nearamiyê li gelek welatan. Wî her wiha behsa sensorê li Ewropa kir û got ku divê Amerîka bi awayekî nû hevalbendiya xwe li gel Ewropa di gelek waran de pêk bîne yan bi dar bixîne. Yek ji wan meseleya berevaniyê ango bergiriyê û her wiha mijarên din yên girêdayî têkiliyên hevbeş navbera Ewropa û Amerîka de. Xalên din jî ku JD Vance behsa wê kir ew bû ku prosesa derxistin yan rizgarkirina berdana dîlên Îsraîlî ji nav destê rêxistina Hemasê berdewam dikin. Lê vir li vê prosesê hejmarek kêmanî du dîlên vê dawiyê hatine rizgarkirin li Xezza. Li vir amade bûn JD Vance careke din behsa wê yekê dikir ku siyaseta Serok Donald Trump ew e ku heta jê bê van dîlan derxîne û agirbesteke herdemî ya mayînde li Xezza pêk bîne. Wî got ku piştgiriya Amerîka bo Îsraîl niha di vê qonaxê de ji her qonaxeke din bêtir e. Helbet di rojên pêş de wê Elon Musk ku niha bûye yek ji şîretvanên herî girîng yên Serokê Amerîkî wê ew jî li vir li CPAC beşdar bibe û di roja dawî de anku roja şemiyê wê Serokê Amerîkî bi xwe tê çaverekirin ku ew bi xwe were vê dekê û gotarekê pêşkêş bike.